Havalên hêja û delal ez ana li Macaristanê li Macaristan gola Balatonê heye pir golek mezin û xweş e golek turîstîk e ji gelek deverê Ewropa û cîhanê gerok tê li vir digere. Ez jî ana li wira me li wir cakê gundekî kevne jiyana macar gelo berê çawa jiyan dikirin. Ez ê ana bi vî gundî em ê tev di li wî gundî bigerin ez hêvî dikim hûn behec bînin bibin abûne û şîrove bikin. De rabin em tev de herin wî gundî. Tina gund wenê gundek e wek çewligekê krîmûz e navê wê jî çîsileka var e tişkî wenê xuya dike. Ketina wê ne storînd texmînen dike sê îkê min sê yûriyay. Hela vê çi di vir de ye em ê bivînin. Ev jî çêkirina rêsî ye. Rêsî pir mezin û rastî. Gihayê diçinin li erdê çend cara werdigerê. Çêkirina wan vî hewî ye. Bi vê şeklî minyatûra ew çêkiriye. Serxanî wan wenê jî beşek jî wenê jî bûye. Hevalên ana jî ev xanî li Macar li gelek deverê gunda pir zêde heye yanî ev çand wenda nebihîn berdewam dike. Ji bo serşokî wê demê bi texta hatiye çêkirin ser xwedê bişo. Ev tiştekî wek weznê xuya dike rasta weznê. Ev jî haletê hûslê hezb e. Beşerjor tevayî fanûs sahtel dever meqesê heywan pircana dibire melêv heta xweser berfê dişemitîn jî heye malê hespa. Em jî çêkirina salçê goşt kirin. Gelek tişt tirmix melêv herê elba qiseyek em bûyî di jorê di guvak şîn hatiye. Erê ez bawerim venakir ji bo karê xelatiyê jo jî keviyê ê fincaê kendanî. Ev qirm jî heye. Bêjing kevgîr kevçeyê mezin ama ji bo wek hevîr bî xwarinî çêdikê. Ev ji bo me Kurda têrek pir pîroz têrê dawez heva dîk e her dûyî din jî fêrîk e. Sêdê metrekî
درێژەیەک چقاس خوشکیه چقاس باقıcı devletesi pişirmiş cavcavlı her şey restorantı khani karne restorantı koşuk yeni gelmişler de bunu kursiye çavarken çekilişler şuraya da memayı Silak var, muzeum. Navi Qasizam Nidih Binafkırın Çağdıran olmadık, doktor edilen evleri. Hastayıcı jiyanaları güçlendirdiler çağ. Her şeyi bir kahveye döndür diye. Çok şükür. Her şeyi به شکل حالتک işkence hati çekiren şu kubekiyه یکی جزای سوژکی بخد که هندور في کوبی دلیل دکره و سیخنا هیدی تجربه به که حتی کش فيها بيت کش اوجی به شکل حالتک زختی işkence çekilmeye Rastgele şur, merta, steşer, çeftiken, başkana. Ovida vişite, kursiya kez bağır kuyadı be, avcı kursi. Nevi, paşavi, her dükkanı sih diye insanı dedilmiş tanıdıklarım o kembereki vergiledi jeji gidatin sevasihna evjivani işkence etki Amerikan bir prani alativer şu fihavi kayıt belirtiştiydi. Avcıya Avcı mahkum ektifadiye Ansa kuyadı bunu haberimizden Allah ve rahmet eylesin درجة محكوم التحصيلي حفصة بريجي ما في شكل خوياته جاكي داري اف آواكنا في آوائية منياتورة في آبجوكة وني خوياتك zaten navi bir جويتي ستاندرد از باورتي معنا بلوخي كفر
Evji kincin hemû. Kinci iyi şerbanana. Bitaybet. Evji aletek şerra. Sırıyor böyle bu şişetleri var ya şuradaki o daha çıktı. Evjini hiç takerken vay her çeki kabı içer insan. Lübini var şöyle horni. Sırzanıstığı xalti kaç xalti. Vajı mertaleke. Vajı küçük seydi niye? Çin'e mancar ev çağı ve demek ikinci var. Onu ikinci xwat kın hanu akırına. Nevis kare ve demek kıymını koyadıkır. Parika demek insan. Tüp. Vajı keşevi çağı. Turban minyatür var küçük. Avcı topaz. Dedi şu yardım et topaz. Sayı tefsihleri. Berbasi bir defin bir odaç deriye. Avcı tevin deri. Tavayı dıştı bir durumunu. Her kadar çekirna beneka o durum meş. Heri çava çekti. Aşkış bir fiyadayı. Deverçi. Ev dever çekirna xwani. Evjî metbaxa demêberê weniye. Ez bawerim bi her jî ji layş berkûhîn giştenî. Yani wê demê jî metbax vê şeklî ji dervejît ji viyarît wenî xuya dike. Mîna hestrekî hatî çêkirin. Aynı şekilde hestrekî hatî çêkirin. Valên hêja û delal geramey gund îro qediya piştî gund gelek dîmenê balkêş bê beecibînin şîrove bikin û dengê zengil veke. Eger tiştekî neket serê we hûn kanin rexnê xwe jî bike carkî hûn dixwaze ez lê her bigerim hûn kan pêşniyarê xwe dibinî de binivîsîne ana ji war dem baş bimîne di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.